وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersa me Kur'an-ı Kerim Sure Kafir. Tefsira Keşşafê Tefsira İmam Zemexşerî. Sure Kafirun Mekki ye, ayetê wî şeş ayet in. Serî de dibê ve yuqalu leha ve li suretil İxlas el muqeşqişetan. Mana wî çi ye mana şak? Yani el ey el müberri ey el müberrietani minen nifaq. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bibêje ya Muhammed ya eyyuhel kafirun. Ey gelê kafira. La e'budu ma te'budune. Ez îbadet nakim ji wan tiştê ku win jê re îbadet dikin. We la entum abidune ma e'budu ê ku ez jê re îbadet dikim hûn jî ji wî re îbadet nakin. We la ene abidun ma ebedtum ez îbadetkiroxê kirina îbadetê we ninem. Ew îbadetê ku hûn dikin ez wî îbadetê nakim. Yani min nekiriye û e nakim. We la entum abidune ma e'bud û hûn jî nînin îbadetkiroxê ew ê ku ez îbadet dikim, yanî we jî ji Xwedayê min re îbadet nekiriye û nakin jî. Lekum dînukum weliye dîn, dînê we ji we re, ê min jî ji min re. Di vir de el-kafirûn el-muxatabûne keferetun mexsûsûne. Mexsed ji vana hinekî kafirê bellî ne. Ew kafirê ku qed elîmallahu mînhum ennehum la yu'mînûne. Ê ku Xweda ê di îmanê neynin yanî di pêş de jî ê ji Xweda re îbadet nekin. Ruwiye enne rehten min Qureyşîn hatiye rîwayetkirin ku grûbekî ji Qureyşiya qalu ya Muhammedu helumme fettebi' dînena ve nettebi' dîneke. Yanî weke wala ji ma kî bikin tu jî tabi'ê dînê me bibe em ê jî tabi'ê dînê me bibin. Weka yanî te'budu alîhetena seneten ve ne'budu îlaheke sene. Salkî tu îbadet ji ke salkî jî em ê ji Xwedayê te re îbadet bikin. Feqale Resulullah go meazallahi en uşrike billahi geyrehu. Ez xwe bi Xweda mihafeze dikim ku geyrê Xweda re ez ji Xweda re şirîka çêkim. Mizekir Resulullah wê teklîfa wan qebûl nekir feqalu festelim ba'de alihetina nusaddiqke ve ne'budu ilahek. Got madem tu îbadet nakî, îja îstîlam di vir de bi mana mesh e, bi mana xwetêdan e, bi mana sankî maçkirin. Alo. Îstîlama Kabê te diye wisa selamdana wî. Merhela destê Ew xwe tê selam ew e, îstîlam ew ew e. Selamdayîn ku meriv negihîje destê meriv pê nebe ji dûr ve meriv selam dide îstîlam a ew ê a a Hecerul Eswed. Aynen. Ey qebîl gotiye di tîbiyê de a. Ê a paşkirin e demek ya. E ey safihu summe emme fî kullî memasetin yanî destdayîn, mesihkirin. Yanî şekilkî xwestine weka ku bi Resulullah teazîmekî ji îlahê wan re nîşan bide bi şekilkî. A bi wî awayê fenezelet ev sûre hanê nezel nazil bû. Û fexeda îlel mescidil heram, Resûlullah serê sibê çû inda Mescidul Heramê, we fîhî el mele'u min Qureyşîn, feqame ala ru'ûsihim feqere'eha aleyhim, li ser li hinda wan li ser ber koma wan mezinê Qureyşiya sekinî û vî sûrê hanê xwend. Feeyisû, ew jî bêhêvî û bêumûd bûn, umûda xwe birîn ku yanî Resûlullah Ti îlgî û eleqekî nîşan nade ji pûtê wan re, ji îlahê wan re. La e'budu uridet bihi el ibadetu fima yesteqbelu. Yanî di pêş de jî ez îbadet nakim. La e'budu li'enne la la tedxulu illa ala mudari'in fi ma'nel istiqbalî. Çunkî la daxil nabe illa daxilê ser mudari'ê ku bi ma'na istiqbalê dibe. Yanî gava ku la daxilê ser fêla mudari' bibe dême halîtî jê radibe dibe istiqbal. Kema enne ma la tedxulu illa ala mudari'in fi ma'nel halî. Ma jî çawa ku mexsûsê bi ew ye, bi halê ye, yanî îja îstîqbaltiyê ji fêlê re. Ela tera enne len tekîdun fîma tenfîhî la. Yanî we çawa way ma tu nabînî len tekîda nefya Ku la nefya ku dike, len tekîda wê nefya hanê dike. Yanî la ku daxilê ser fêlê dibe, di pêş de ez ê nekim. Len jî gava were îja tekîda nefya îstîqbalê dike wê çaxê. Di pêş de kesin ez nakim. وقال الخليل في لن إن أصله لا أن. Yani hem la nefiye û en jî tekîda nefiye. Wel me'na la ef'alu fil müstakbeli ma tatlubunehu minni min ibadeti alihetikum. Ez nakim di zemanê pêş da jî di zemanê were da jî tiştê ku hûn teleb ji min dikin ji îbadetê pûta ez wî tiştê hanê ne ana ji xwe nakim di pêş da jî ena. Wela entum failune fîhî ma etlubu minkum min îbadetî îlahî Hûn jî di pêş da ew tiştê ku ez teleb ji we dikim ji îbadetê Xweda. Lê di serê wî de me got muxateb hinekî muşrikê hinkî kafirê bellî ne. Yanî ew ê ku Xweda zanibiye ê îman neynin. Ku loma Resûlullah jî yanî wan ê ku di pêş de winê winê nekin jî yanî. Dime vana ê ku ê îman neynin şo qet. Wela ena abidun ma abedtum ey ve ma kuntu qattu abiden fi ma selefe ma abedtum fihi. Di zamanê bûirî da jî derbasbûyî da jî ti ev îbadetê ku win dikin min vî îbadetê hanê di zamanê berê da jî nekiriye. Yanî berê jî ji pûtara min saygî û tazîm û îbadet nekir. Yanî lem tu'hid minni ya lem tu'hed minni. Lem tu'hed minni evet. Lem tu'hed minni ibadetu sanemin fil cahiliyeti. Yanî di dunema cahiliyê de, di beriya bi'setê de, di beriya hatina pêxembertiyê de îbadetê pûta ji min sadir nebiye, tişkî wisa li dora min çê nebiye. Fekeyfe turca minnî fîl îslam, çawa di dûja û îslamê de vê umûdê ji min tê kirin? Wela entum abidune ma a'bud. Mikrofona xwe bigire zor. Mel. Wela entum abidune ma a'budu. Ey ve ma abedtum fi waqtin ma ena ala ibadetihi. Û we jî tu di wextekî de, tu wextekî de ev îbadetê ana ku şeklê ku ez dikim Xwedayê ku ez jê re îbadet dikim we jî di berê de ji wî re îbadet nekir. Seyda qerebalix ji ba te ye Seydayê Mela Weysî. Mikrofona xwe karî bigirî. Tamam. Fe in qulte Belê. Fehella qîle yanî çima natiye gotin ma ebedtu kema qîle ma ebedtum. Go wela entum abidune ma e'bdu ne go ma ebedtu. Wela ena abidun ma ebedtu. Li'en Wela ena abidun ma ebedtu. İja wela ena abidun Seyda Seyda. Seyda. Wela entum yani kima negotiye ma abd de qarşi ma abedtu ma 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 abedtu ma ma abedtu Seyda ca deqekî dengê te xweş nayê. Seyda got wela ene abidun ma abedtum. Xîtaba bi muşrik û kafire re ma abedtum hanî. Û di vir de jî wela entum abidune ma e'budu got nego ma abedtu. Yani çima Wela entum abidune ma e'budu got ma abedtu nego çima? Qultu لأنهم كانوا يعبدون الأصنام قبل المبعث. Muşrika, kafira îbadet ji senema re dikirin di beriya bi'seta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de. Ema ve huve Resulullah lem yekun ya'budullah teala fi zalikel waqt. De ew berê bi'setê de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar ji pûta re ji îbadet nedikir, ji Xweda re jî nedikir. Tîbî li ser viya pir xeber dide, dirêj dike. Yani Yani dibê gotingî xeta kokden ve fer'an aslen ve fer'an. Yani ku weka bibêje li cem Mu'teziliya wisa be jî li cem me ne wisa ye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ser dînê pêxemberê beriya xwe bûye, li ser dînê henîf bûye. Ser dînê pêxember kî berî xwe bûye em wiya jî nikarin bêjin. Yani Em viya karin bêjin. Em bibêjin kî dînê Hazreti Seyda İbrahim dengê te nayê. Seyda dengê de tê girtinê cihê înterneta te nexweş e Seyda. wan re Dengê te. ew nekiriye çiya xara Herayê li wê derê Ez zoram dengê de tê birînê. he Dengê de tê birînê. Jê nayê fehm ya ji dengê te. Wala min hew Cihê te tamam. nexweş e cihê înterneta xwe xweş bike derê cîkî bi keys. Belê. Belê. Ha li ser viya xeberdan heye tê de ew kirine. فإن قلت إجا أجر كنت ببيجي فلما جاء على ما دون من قلت ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. شما ماي هانية مني نانية قلت لأن المراد الصفة يعني مقصد جوي عبادته يعني نه مثلا خدايا يا بوتن كأنه قال لا أعبد الباطل يعني اش باطل را عبادت ناكم ولا تعبدون الحق وش حقي را عبادت ناكم. وقيل إنما مصدرية هنا كاجي قوتي أو ما ما مصدرية أي لا أعبد عبادتكم يعني أز عبادتي وناكم أو عبادتك وندكن أزناكم ولا تعبدون عبادتي أو عبادتك أزدكم وناك. Lekum dînukum weliye dîn yanî lekum şîrkukum weliye tewhîdî. Şîrka we ji we re, kufra we ji we re, tewhîda min jî ji min re. Wel-me'na ennî nebiyyun meb'ûsun îleykum lied'uwekum ilel-heqqi wen-necatî. Ez pêxemberkî hatime şiyandin ji we re, ji bo ku ez gazî we bikim, de'wa, daweta we bikim bi bal heqê û xelasiyê ve. Feiza lem teqbelu minnî we lem tettebi'ûnî fede'ûnî kefafen we la ted'ûnî ile'ş-şîrk. A eger ku win tabi'ê min nabin û win li pey min nayînê, temamîlen dev ji min berbidin. Eleqa xwe bi min neyînin û gazî min nekin bi bal şîrka xwe ve, bi bal îbadeta pûtê xwe ve. من قرأ سورة الكافرون فكأنما قرأ ربع القرآن وتباعدت منه مردة ربع القرآن ها؟ ربع قرأ ربع القرآن. ربع القرآن وتباعدت منه مردة الشياطين وبرئ من الشرك ويعافى من الفزع الأكبر. Mela Recep, ew li wê derê tê ku digot Peyğamber aleyhisselam îbadet nekiriye. Îja tîbî divê hem eslen hem fer'en ev ye xetalî çima? Eslen yanî her çendî qederî dibên ku li gorî tu pêxemberî îbadet nekiriye ama li gorî mezhebê dinê li gorî mezhebê dinê îlla tabi'ê pêxemberê berî xwe bûne. Her pêxember tabi'ê berî wehyê, tabi'ê pêxemberê berî xwe bûne. Îca li gorî fer'ê, li gorî duşunca mu'tezîliya jî ku em bêjin wehy jê re natiye jî, her kes mukellef e wehy jê re neyê jî, mukellef e bi eqlê xwe ku Xwedê nas bike û ew ê qebûlkirina wî eqlî ji Xweda ev ya bi xwe dibe îbadet. Ev ya îbadet olarak tê qebûlkirin. Di vê kîsê de ve ixtelefe el-qailûne bi ennehu muteabbidun bi şer'i men qeblehu bi eyyi şerî'etin kâne muteabbiden. Qâle ba'duhum kâne muteabbiden bi şerî'eti İbrahîm aleyhi salâtu ve selam ve aleyhi ashâbu şâfi'î rahîmehumullah. Ve qîle bi şerî'eti Mûsâ illa ma aleyhi salâtu ve selam. İlla ma nusixe fî şer'îna. وظاهر كلام أحمد بن حنبل أنه كان متعبدا بكل ما صح أنه شريعة لنبي قبله ما لم يثبت نسخه. Yani divana da heqîqet kî tişkî ku ê meriv bizan be tune ye. Sadece tiştê ku meriv dizane ji hedîsa ku tê fehmkirinê Pêxember aleyhî selatû weselam di berî ku pêxemberî jê re wehyê were jê re di xara Herayê de wê li wê derê eger çi kiribe, çi îbadetî kiribe, bi çewayî îbadet kiribe keyfiyeta wî em dizanin. Seyda, Weriwayet saniye, ennehu lem yekun muteabbiden bi şey'in min eş-şerai'i illa ma uhiye ileyhi min şeri'atihi ve huve qewlul mu'tezileti vel eş'ariye ve li eshabi'ş şafi'i vechani kerriwayeteyni ve ihtelefel qailune bi ennehu muteabbidun bi şer'i men qeblehu Ha bi eyyi şeri'an kan muteabbiden? Kale ba'duhum kane muteabbiden bi şeri'ati İbrahim aleyhisselam. Ve aleyhi eshabu Şafii rahimehu. Ve qîle bi şeri'ati Musa. İlla ma nusixe fi şer'ina. Ve zahir a di ew ew tiştê ku tu dibêjî. Yanî îlla nabe ku Pêxember aleyhisselam berî wehyê jî ew bina. Berî wehyê jî îlla Xweda nas kirine û li gorî halê xwe yê wê çaxê îbadetê Xweda çi be bi cî anîne yanî ha. Ela kulî hal tu pêxemberkî di nav qewmê xwe de bê Xweda tiştê ku îbadet kirine, tapmişê pûta bûne, tev temamê pêxemberê ku di nav qewmekî wisa de bin jî li pey wan neçûne û xebera wan nekirine wek wan nekirine. Weqale İbn Quteybe. Ev ya kesin e. Ev ya kesin e. Aja Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çi kiriye, çawa kiriye, ev ê tiştê we xwe tev îştîhad in, guriş in û ne sekî ku em bibêjin Resulullah ewa kiriye li pey şerîeta filan pêxemberî çi ye ya ewa li mêj kiriye ne sekî tune. Ka îja li viya deqekî. وقال ابن قتيبة لم تزل العرب على بقايا دين إسماعيل عليه السلام من ذلك حج البيت والختان وإيقاع الطلاق إذا كان ثلاثا وأن للزوج الرجعة في الواحدة والاثنين ودية النفس مئة من الإبل والغسل من الجنابة وتحريم زوات المحارم بالقرابة والصهر. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما كانوا عليه من الإيمان بالله والعمل بشرائعهم. Yani ewa van tişta hebûne yani ha. Belê. Ew jî genel di nav müşrikê Mekkê de hebûye, qalantiyê dînê İsmail mabiye. Aynen, aynen. Dînê İbrahim aleyhissalatu vesselam di nava Mekkê de çimkî piştî ku Hezretî İbrahim Kabê çêkiriye ewan jî bi Kabê şeref duymiş kirine hinkî ji dînê İbrahim li ba wan hebûye yani me wisa fehm dike. Newsa. Yani peygamber peygamber di wextê peygamber de jî ev ê ku li ser dînê henîf bûne tine bûne. Ta dînê henîf ew e ku şirkê çênekirine. Hebûne na na yani İbadetê puta nekirine hebûne. Hebûne ha. Ê mesela peygamber ji wan biye. Yani ew ew iba ew ibadet tê hesabê. Tam yani ser dînê henîf ew e ku yani şirkê çênekirine. Wekî ibadet me ibadetkî kirimin keyfiyeta viya merin nizane. Ana ibadetê di berî ku li mêj farz be berî mi'racê de farziyeta li mêjê xwe tela behsa ibadet dike li mêjê dike ama di keyfiyeta wî de çawa hatiye ibadetê kî me çi zane. Belê me bizane rast. Rast. Ew jî dîsa hinkî dibên du rekat serê sibê du rekat êvar dana êvarê biye êvarê biye ger çi wextî biye di do di do hatiye kirin. Belê. E tamam bas. Mer nizane yani tişkî ku di kitaba da me midewenê ku riwayetek ye sahih be mer pê nizane tişkî min pê nizanin. Belê. Belê. Asabakum Allahu khairan kesira.